دم خوش گهدار و تماشوانین هیجا د برنامه روژه ایرو دل گلوانه. هلبجارتنین هرمی د ترکیه و باکوری کردستان د روژه و د بابت کری گرما رایا گشتینه. دوهی پارتیا دموکراتیک آگلان هدف نامزدین خوی انشارداریم باکوری کردستانی به آهنگک و بشتاری اتفاق کردستانی راگهاند. اتفاق کردستانی د چارچوبه هلبجارتنین ترکیه و باکوری کردستانی ده به آوایک فرمی یکم جار لدار دکبه. دنگدرین کردستانی رایا گشتیا کردستانی چاوخ و نزیکی هلبجارتنان و اتفاقی دکه. د پروسه آلوزا ترکیه ده اف هلبجارتن چند دکارن ده اتمسفرک آزاد و دموکراتیک ده بریوه بچن. پشتی دستانی ناشارداریم به تایبتی ین باکوری کردستانی اتفاق ده بکاره به ما شارداریان دیسه به دست بخه و نزیکاهی دستلات دولتا ترکیه دکاره چه به. وان مشارین گرنگین روشوی ام دلگل نامزدا هدف افسروکاتیا شارداریا باجار مزنا دیاربکر هولیا آل ökmen uyanık ji stüdya meya Diyarbakır u serokê giştiya Partiya İnsan û Azadiyê Mehmet Kamaç ji stüdya meya wanê bigirin dest û binerxînin. Destpêkê de ez derbasî Diyarbakırê dibim. Silav Birêz Uyanık ragihandina namzetên şaredariyan û di çarçobeya Ittifaqa Kurdistanî de raya giştiya Kurdistanê dengdêr nêzîkahiyek çawa diyar kir. Silav rêz berê ez dixwazim pêşkeş bikim ji bo temaşevanan. Ji bo we jî spas ji ber ku vê fersendê dame. Dizanin sî û yekê adarê hilbijartinek li pêşiya me ye, hilbijartinên şaredaran. 2019 denem êdî çiqas em bêjin HDP partiyekî heye îro 19 sala van kara rêve biriye lêbelê barekî giring li pêşiya me de ew jî Tifaka Kurda ye. Ji ber wî ev tifaq û hem hilbijartin giring e hem jî ev tifaq bi rastî jî gelekî giring e ji bo gelê me. Hem heyecaneke de hilbijartinê hem jî bi rastî raya cîhanê de îro êdî Kurd nevek berê sed sala berê ya jî berê pirtir di rojevê de ne siyaseta cîhanê, siyaseta Tirkiye ya jî siyaseta çarperçî ku gelê Kurd lê dijî gerek îradaya milletê Kurd bide pêşiya xwe di vê aliyê de jî hevgirtina me li ba hevdû seknandina me tifaka me ji do girîngtir e ji ber vê jî em pir hem alaka gel jî bi ser vê heye hem jî em pir giringî didin vê tifaqê em kar û barê xwe heye îro jî vê avahî me rê vebir. Her wiha te diyar kir ev tifaq giring e lê Diyarbakır jî bajarê herî giringê Bakurê Kurdistanê ye. Birêz Uyanık AK Parti desthilata Türkiye dest nîşan dike her dibêje em dê şaredariya Diyarbakırê bi dest bixin. Li gora bîr û baweriya we di vê hilbijartinê de dê AK Parti bikaribe şaredariya Diyarbakırê bi dest bixe yan jî bi gotineke din ez bêjim HDP carek din dê şaredariya Diyarbakır bi dest bixe û ev qeyûmê got hatine dest nîşankirin jî dûr bixe. Yani ev pirs bi rastî em çawa bersiv bidin. Heya ji xwe şaredar heye îro destê me de bim. Hûn zanin bi şeklekî diş hukukî ji me hat stendin. Şaredarê me hatin girtin. Pirî wan mecbûr bûn sürgûnê dervê welat bûn. Pirî jî hîna davê wan darzandina wan berdewam dikin. Yani partiya hükümeti ya jî partiya devletê em bêjin tiştê ku destê gelê Kurd bû ji xwe bi zorê stendiye em gerek biya dînin cîkî yani bi hilbijartinekî demokratîk bi ew kî normal derbas nebûye destê wan îro jî sê sala destê wan de ye bi zorê ji me stendine aliyê din jî em dinerin wextê berandam rê didin dîsa qewmê ku yani memuriyê devletê ye bûye awayê hatibû ser wek havê li AKP li Amedê kestine dîsa wî berandam
derxistin peşiya me. Ev jî bi rastî nêrînê wan dixe pêş. Ez bawerim bi gotinê îdaya wan heye ama di pratikê de îdayekî wan tune ye. Em hertim dibêjin, em bi partiyerekî ew nakin, pêşbirk nakin, bi devletê re pêşbirk dikin. Em ê bi ser bixin, em bi siyaseta xwe bawerin, em bi gelê xwe bawerin, em bi polîtikaya xwe jî bawerin, em xizmetê ku heye îro me kiriye jî em bawerin. Heya em ê raya xwe ji do zêdetir û dîsa şaraderê xwe bi dest bixin, em ê dîsa diyarê gelê xwe bikin. Bi diş hukukî ji gelê me hatibû stendin, em ê dîsa wan şaraderê xwe bidin destê gelê xwe. Spas Hülya Xan, ez derbasî wanê dibim. Piştî demekî em Kurd, ez dê dîse vegerim Diyarbekirê. Silav kek Mehmet, partiya we berî demek nedirêj hate damezrandin û yekser jî di nav Tifaka Kurdistanî de cih girt. Giringiya vê tifaqê ji bo van hilbijartinên herêmî çi ye û vê tifaqê çi hêvî dan Kurdistaniya? Belê. Destpêkê de silav û rêz ji bo temaşevanên hêja û silav û rêz ji bo namzetê Amedê birê Hülya û Yanık û spasdariya xwe jî ji we re pêşkêş dikim boî ku we ev zerfên te daye me. Belê bi salan e siyasetekî ewk yanî va çend sal e partiyên sîstemê siyasetekî li ser Kurdan û Kurdistanê dimeşîne. Ev tifaqa ku vê gavê ser hilbijartinê 2019 da ên Sûriyeyekê adarê ku li ser şaredariyan hatiye avakirin. Di nav gelê Kurdistanê de ewekî moralekî zef zêde ava kiriye. Ev tifaqa hanê zehf mühim e ku vê pêvajoyê de ez pêvajoya ew qeder desthilatdar bi avayekê tu ji ser destxistiyê Kurdan û Kurdistanê de tê li hemberê wê partiyên Kurdistanî tifaqekî ava kirine. Ev tifaqe li wê helwestekî li hemberê van ewkê ava bike. Vê êrişê ku li ser Kurdistanê de tê kirin wê ava bike. Ev tifaqa hanê tiştekî dîrokê de jî hetanê neha zehf car belkî hatibû ceribandin lêbelê li ser hilbijartinan tifaqek ava nebûbû. Ev tifaqa vê demê ku hatiye ava kirin em wisa bawerin wê ewekî mandorekî mezin û moralekî mezin bide gelê me Kurdistanê. Kekê Mehmet her wiha ez dixwazim vê pirsê ji te jî bikim. Li wanê rewş çawa ye gelo ev tifaqa Kurdistanî ku dibin sîwana HDP de li wanê jî dê beşdarî hilbijartinên şaredariyan bibe. Gelo wan carek din dê dibin sîwana HDP û tifaqa Kurdistanî de ser bikeve. Bir rûrayî te dixwazim bigirim. Îro li Wanê danasîna namzetên şaredariyan hebû, bernameya wê hebû. Me keyfxweşiya ku gel da dît hem ji boî ku tifaqek nava partî û cidatiyên Kurdidan da ava bûye. Wek din jî di pêşiyê de jî li Wanê destpêkê da şaredariya şehrê mezin û ji derveyê wê jî yazde navçe bin sîvana HDP de ku destê me dabûn, destê partiyê dabûn. Vê gavê keyfxweşiyekî wisa heye ku belê hilbijartina 2019 da 13 navçe û şehrê mezin vê tifaqa ku bin sîvana HDP de hatiye avakirin
ku ji destê desthilatdaran da bi avayekî ji me hatiye standin em ê Sûriyeyê adarê bi vê hilbijartinê da bi avayekî rengekî mezin em ê ser bikevin û van şaredariyan em ê carek dî dest bixin. Spaskek Mehmet ez derbasî Diyarbekirê dibim paşê em ê dîse vegerin wanê. Birêz uyanık ev proseya ku niha li Tirkiye têjiyandin. Helwesta girêdayê xebatên sivîl demokratîk, helwesta girêdayê xebatên we bi xwe wekî HDP wekî partiyên di İttifaqa Kurdistanî de gelo dilgora bîr û baweriya ve ev hilbijartin dê bikaribin di atmosferek demokratîk de li dar bikevin. براستی نزدیکی سه ساله yani 3 sale davi hem Ahmet'e hem de Türkiye rojen zor zahmet derbas kırı. Yani Aliye Çapameniye, Aliye hem bejin zanenge, xwendewan, genç, jin her tim müdahale devlet ve bruruma. Yani eku diji politikaya AKP eku politikaya AKP hasna ke na carabine ne iştin ku denge kadarı bir bahaneye darbe ji fırsat ke destevan yani hedi bir pişti hilbijartine 24 Haziran'e her tiş sanki dikeve riyahoye normal liberi zor zahmeta hem ser partiye hem ser gelê Kurd ve bere berdevam dike. Mesela ez karim mînakek bidim do li Amedê daneseyna namzetan hebû. Dîsa salona me polîsa êriş bir ser, dîsa rêveber çûn îfade dan, dîsa heya ku gel xwe gihand salona ku lê bername heye asteng kirin. Lebeli em via zanim mevana daye peşiya xwe. Em ê heya destê me tê kîjan rê û rêbaz hebe em ê xwe bigihînin gelê xwe. Yani em ê bi qehwa bigerin, li skaka bigerin, em ê herin daveta, em ê herin şîna. Em ê mîtîngê xwe, em ê civînê xwe bikin. Ew belkî karê xwe dikin. Dixwazin dengê me bibirin. Dixwazin raya ku bidin me kêm bikin. Dixwazin ew jî bi ser kevin. Belê birêz uyanık her wiha birêz uyanık her wiha li Tirkiye bayek nîjatperestiyê bi ser raya giştiya Tirkiye ve hatiye sepandin bandora vê yekê li Bakurê Kurdistanê çawa xwe diyar dike gelo evêk dikare fişarekî tesîrekî negatif li dengdêran bike bîr û raya we di vê babetê de çi ye? Yani jmere ev politikayên ku ev bi ne nûne. Yani em tiştekî nû nabînin. Nêzîkî di siyaseta Kurdî de em bêjin notî de heye îro yani partiye hatin girtin milletvekiliyê me ji meclisê derxistin. Ew çav jî belkî şekil cuda bûn lê wextê mesela Kurd dibe keve mijarê ya jî behs ew dibe partiyên Tirka her tim wek hev difikirin. Çiqas em bêjin çep bijî ya jî Aliye din bijî. Bi rastî ew bayek ku nijatperest belkî li Aliye din Aliye Tirkiye bandora xwe hinkî bihêle dijî em bêjin viya em hinkî elmandî ne. Yani em ji bo wan jî amade ne. Yani devleta Tirk ji roja hatiye damizrandin tenê milletê Tirk dîtiye milletê din ne Kurd ne êdin tune gotiye asimile kiriye. Hayê rojî me ji berxwedana xwe tekoşîna xwe aniye vê merhelê. Ji îro pê de jî em ê dîsa em bêjin herkes bira hem bi cinsî hem bi milletî hem bi mijara ku difikire bi çavayî be bira werê xwe îfade bike werê xwe bi rêve bibe yan siyaseta partiya me werê ye em ê divê avayî de tekoşîna xwe berdewam bikin. Belê spas birêz uyanık ez dîs zahmetî nerahat e.
Kerem ki. بله از درباسی وانه دبم دیسه از دیوگرم بریز کک ممد ترکیه هر بابت اپراسیونا گریدای روژاوای کردستانی ده روژاوا خود دیگره پسپور دبیشن یک جی سدمین ویه که هل بجارتنین ده ترکیه بخوانه هر دم بابت اپراسیونی بابت شر گوما شر آخافتنین لسر شر دروژه ده بیگرتن بوکو ده هل بجارتنین ده تسیری خو بکن بیرو رایا و من تخواست از بگرم راستی اقتدار هر تم پیواژوین هلبجارتنی دا افتشتی کد بیجین و کی از بیجیم اپراسیون آلودگی روجاوای کردستانی دخوازه بکه وان مسئله این بیو اوایت این روجاوا خواه سیاست سیستم ایرو لسر ابگهاتی آوا کردن لسر نتوی تی آوا کردن سر پیروزی نتوی ترکان تی آوا کردن وکی دی بیجن مسئله روجاوا جبوی ما مسئله کی پیش روجه و یعنی امی هبن یعنی امی تنبن فی آوای باندور کی سر ملت سر ترکان آوا دیگه نه مثلا نه مثلا ایرویا هر تم وقتی که هلبجارتن تین روجه و AKP van mesele hani bütün roje veda digire u lisser veji siyaset axud meşine. Ever asti da aliyedin da rastiye ki jitine hole rastiye ki ji em dve mesele da dibinin ku proje ki yani reveberiya ku Türkiye geçti reveber dike yani sistema sero komariya از بیشم یعنی یا هم سرک کماره هم سرک پارتی یک و ایرو نه سیستمی که گور ترکیه ری و ناچه و وک پارتیه کی وکی مهپیجی اتفاق خودشه کردن وکی بیشن جمهور اتفاقی بیشن آواکرین آخوا سیاست آخوا پیشروج آخوا سر وان مسئله وکی اپراسیون روجاوا آوادکن وکیدن حتی اینها لترکیه عالیه آبوری دا عالیه سیاسی دا عالیه جواکی و راحتیه جواکی دا تشته کی پروژه کی دسته وان دا تنیه جبوی سرکفتن آخواه جبوی دست خستن آخواه بوی کو از بیجم لوان هلبجارتنا سر بکوین وان اپراسیونان هر تم دروجه و خدا دیگرن كيكي بمت هروها كيكي بمت هدف هرتينا زمان هدف دبيجيكو اتفاقا كو لقل بارتين كردستاني بيكاتيه بينغا بك يكم جبو اتفاقا كماينديا كردستاني وكا بارتي انسان وآزادية في بروسي هون شاواد نرخينن قالوا افهل بجارتنين حرمي اتفاقا قوة لقل هدف بيكاني او حسی ارینی پوزیتیف هستین پوزیتیف دایه کو اتفاق کردستانی بردوامیا وینا پشتی هلبجارتن آنجی هبه دپیشی دا اتفاق کو ایرو سر هلبجارتن سویه که آدار هاتیه آواکرین پینگا وکی یکمینه تنید ناو و اتفاق دا خاله که یعنی نکوان بیجن اتفاق ویل تنید سر هلبجارتنه به و در بیشت هلبجارتنه جی اتفاق وی بقده نخی نوسایه اسلاوی خوش همو پارتیین کل ناو و اتفاق دا جیه خوگرتنه سلاو حرمتی خوش همیارا پیشکش دکم بلی وام پارتی و ریخستنین ما همیان جدوی پیواجوی اتفاق دا کمیسیونی که دیلوکی کرتی سر ملیوان به همی آنی نو و اتفاق آوا کرنه. موساد بینم بلی یعنی اتفاق ویگا بید ناف چند پارتی کردی دا آتی آوا کرن دی ام دخوازن موساجی باورن موساجی دروجا و ما دیگه دسال هر بجارتنان
teşkilatên me ên herêmî wê li ser hilbijartinên herîmî bixebitin wê xebatê xwe bi hev re bikin wê bikevin kolan û mal û qadên Kurdistanê wê xebatê xwe ser hilbijartinan bikin. Lê ya misyona navendên partiyên me ê ku îro di nav tifaqê de ciyê xwe girtine, misyona me ya yekem ew e ku em vê tifaqê ji dervê vê hilbijartinê jî bingeha wê hêz bikin û mayînde bikin û vê gavê jî ku her çiqas bi avayekê cudatiyên ku nekevne nava vê tifaqê jî em dixwazin ewna jî bikevin nava vê tifaqê û ev tifaqa berfireh bibe. من دخواست از وی پرسه بکم کک ممت من دخواست از وی پرسه بکم کو جدر وی اتفاقی پارتی آزادیا کردستانی پارتی سوسیالیستا کردستانی پارتی مافو آزادیان حق پر هیا گلو پیوندی اتفاقا کردستانی لگل وان آلیان جی بردوام دکن اون دی چه آسته دوام پیوندیان دیدینه بله پارتیین کو ناوی آنین زمان او پارتی جی حمود کردستان با کردا جیه کی گرینگ دیگرن جبوی مجی هبون آوان تشتکی رزداره. دوسری و حتی نهادا پیوندی خبات اتفاق وان پارتیان رانجه هبو و ایروجی نقدیه و سبیجه مثلا ناقده. امی هر تم وان پارتی خوراجی وان پیوندی اتفاق باخون و ام دخوازن بی آوایی که هر چقاس و به هلبجارتنه ده نکفتنه ناو اتفاق داجی پیشتی هلبجارتنه جی به ام دخوازن اتفاق برفره به و بینگه هوی به وان پارتی آنجی بینگه هوی به هستر به بله سپاس که ممت از درباسی دیاربکر دبم اتفاق برز هولیا از راستی بله برز هولیا از درباسی پرساخویا داوید بم دواری خدمت ده هنگازن جشاردارین دیاربکر ده هاتن کرن گلو دوی بابت ده دیتنا و چیان نرخاندینین و چینه جبو ده پیش روژه ده افغازینین کو هاتن کرنجی با آوائی کی باش بین چاره سرکرن خباتین وچ yani Ahmet bajareki mezine neziki milyon egzedetir insan dici. Şu me hizmete xwe beredkim bere gazin jî hebûn belkî me kêmasî jî em ketin kêmasiyan jî. Divê hêlê de em wextem em herin nav gel wextem xebatên hilbijartinê bir em ê van kêmasiyên xwe jî bibînin. Heya ji destê me bê hem dinamîkên bajar hemû ê ku yani wek partiyê me hes nakin raya xwe jî naavêtibin piştî ku em hatin hilbijartin ê dî em ê kar û hizmetê hemû amediyan bikin. Heya ji destê me bê em ê van gazincan kêm bikin. Ji xwe armanca ew e şaraderê evki hizmet e. İş û karê me hizmet e. Yani insanekî rojane çi rastê kar û barê me ew e. Ew e em ê dînin pêşiya xwe em ê gel godarî bikin ê ku ji me hes dikin ya ji me hes nakin tevî jî. û wekî di jî seteka hene ê ku aliyê aborî ya aliyê olî ya aliyê kedê ya aliyê jinê bir piranî jî jinê em ê tevî godarî bikin û wextê me karê xwe danî pêşiya xwe em ê çi bikin çi nekin em ê hertin gelê xwe godarî bikin. Ez bawerim em viya karibin bibin serî em ê serkeftî vê mijarê de derkevin. Ez jî bawerim. Aliyê dijî ez dixwazim bi rastî jî tifaka Kurda, Yekîtiya Kurda divê demê de ji do de pirtir ji bo me girîng e. Partiyên ku îro nav tifaqê de ne bi rastî gerek mere spasiyekî mezin ji wan re bike. Herkes cudatiya xwe bi şeklekî hem anî pêş hem jî ji bo were bahev pir hêz da xwe.
gerek geleme ji viya bibîne û ji sibê em gerek ya ji sibê rojên pêşiya me de em vê tifaka xwe berfireh bikin û Yekîtiya Kurdan em karibin ava bikin ji ber ku dem dema êdî newek bereye Belê. hem cîhan hem navnetevî gerek em vî îşî bi ser bixin. Belê spas Hülya Alokmen uyanık ji stüdyoya me Diyarbekirê ku tu li gel me bûyî hevseroka namzeta hevseroka şaredariya Diyarbekirê ya HDP. Her wiha spas Kek Mehmet Kamaç stüdyoya me wanê serokê giştî Partiya İnsan û Azadiyê ku di bernameya Rojev de Tirkiye. Temaşevanên hêja em hatin dawiya bernameya îro ya Rojev heta bernameyek dina Rojevê her şev.